Belê bi rastî tiştê ku îro çêbûyî tiştekî gelkî balkêş e, tiştekî cê gelekî mexabîniyê û nerazîbûnê ye. Ev tiştê ku li pêşiya Ofîsa Partî Demokratî Kurdistan çêbûye tiştekî derheqê miletê Kurd tevî dibûye, kêmayîk derheqê miletê Kurd tevî ye. Ev kesên ku pê rabûne navê xwe ciwanên şoreşger in, mixabin tenê şoreşger in li ser miletê Kurd, li ser xelkê xwe, revandina zaroka, şewitandina ofîsan, îhana alaya Kurdistanê ala netewî, gelek karên wan î xirab hene di heqê miletê Kurd de, lê mexabin tenê navê wan ciwanên şoreşger in ku Kurda pê qels bikin yan jî Kurda biêşînin. Bi rastî ev bûyera hanê gelekî balkêş e, ev bûyera hanê gelek tiştan dide xwanêkirin, ev menzûma hanê Tê xwanêkirin her kes wê nas dike, dinasê gogê biryarekî derxî yan jî qerarekî derxî yan jî tiştekî bike, ev menzûma hanê hemû bi yek reng, bi yek deng bi biryarê xwe re ne. Lê tenê xuya ye gog ew ne biryara yekîtî û yekrêziya mala Kurd re ne, ew tenê dixwazin vê destpêşxeriya gogê çêbûye, ev nêzîkaya mala Kurd çêbûye, dixwazin bi ew kesê ku jê nerazî ne, wî di nêzîkaya hanê bi çi awayî bi li erdê xînin, dixwazin di riya ciwanên şoreşger re him xelkê direvînin ji bo eskeriya neçar, him revandina zarokan bê sînor, Him jî aneka vayî îhana ala netewî, îhana Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê yan jî wek dibêje logo a partî dikin. Ev tiştana û tên xwanêkirin wextê ku dixwazin li ber deriyeh wêna ban dikin em pkk ne yan jî em apoçî ne. Ew dixwazin miletê Kurd redfe'lekî bike yan jî partiyên Kurd wek ENKS yan jî Partî Demokratî Kurdistanî Sûriyê ew dixwazin vê destpeşxeriya hanê bi dawî xin, xera bikin, dixwazin yanî vî tiştê hanê negînin serî. Ji ber vê yekê jî ew hevpeyvîna Cemîl Bayik di televîzyona Stêrk de Hat xwanêkirin nerazîbûn, ev jî di nerîna min de wek tehdîdekê yê, wek tembîhekê yê, wek yanî wek dextekê çêdibe, wek fişarekê li ser ew kesê ku dixwazin vê destpêşqeriyahanê bi pêş xin, wek Mezlûm Ebdî, wek kesin hinek hevalî wî pê re, wek jî Encûmena Niştimanî Kurdî ku dixwazin Yekrêziya mala Kurd çêkin, Kurd guhertinên çêdibin li ser mesela Sûriyê û li ser her yanî gelek tişt di deverê tên kirin navêna Ereba û Îsraîl de û tesîra xwe li ser Sûriyê û dewletên Erebî dixwazin bi Îsraîliyê re kar bikin. Evana dixwazin vê ez dibêjim tiştê ku îro çêbûyê ev înzareke ji bona Mezlûm Ebdî û ENKS bi tevahî miletê Kurd ê ku îro kêfxweş û dixwazin ev destpêşxeriya hanê pêş keve û miletê Kurd karibe ji xwe re bigê astekê ku karibe xwe xilas ke. Lê evaya tembîhekê divê Encûmena Niştîmanî Kurdî û Mezlûm Ebdî û çi kesê pê re û çi kesê bi wan re ku dixwazin Vê destpêşxeriya hanê li pêş xin, divê hay wan jê hebe û amede bin û karibin hemberî wana zanibin wê çi bikin ji bo negê xwesteka ku ew dixwazin miletê Kurd hemberî van kesên navê ciwanên şoreşger tişt nabikin ku ev destpêşxeriya hanê bi tevahî li bin guhê erdê keve. Lê ez dibînim gerek miletê Kurd yan jî partiyên Kurd yan jî ENKS yan jî kesên wek Mezlûm Ebdî û hevalbendên wî divê li ser vê riya xwe nerawestin, divê berdewam bikin. Wextê ku ev tişt li hemberî wan çêdibin êdî ew li ser riyek rastiyê ne. Ev tiştê hanê nayê qebûlkirin ji aliyên hinka ve, ji aliyên kesên di hundirê vê menzûma hanê de.